Belê temaşevanên hêja ev serê sê rojan e êdî kongreya NEDA ya yekemîn li bajarê Silêmaniyê tê lidarxistin. Gelek mijarên civakî her wiha di ser geşedanên siyasî li ser asta Sûriyê jî hatin nîqaşkirin. Ji bona kêm nas bikin berfirehtir îro çi hatiye nîqaşkirin, kongre çawa bi rê ve diçe. Em ê niha berê xwe bidin cem berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Sema Begdaş. Birêz Sema dema te xweş be. Ev serê sê rojan e ev kongre hatiye lidarxistin. Îro çi tê de hate nîqaşkirin? Mijarên herî sereke çi bûn? Ji bo wan ji xwe îro li bajarê siyemîn a konferansa Tehalûfa Hevgirtina Neda ye. Di îro jî di sibehê de dest pê bûye. Ew jî xwendina kar û xebatên yê Tehalûfa Neda ji dema damezrandina Mu'temerê Xwenî ê damezrîner ê heta niha ê yekemî kar û xebatên yê ku va salên dirêj kirine di wir de jî rapor wê bê xwendin. Her wiha piştî raporê jî wê nîqaşa rêziknameya kar û xebatê her wiha çêkirina komîteyên rêxistinî di hindira vê rêziknamê de wê di wê çarçovê de wek dibêjê rêziknameya giştî ya tehalûfa neda bê nîqaşkirin û bê erêkirin û ji xwe em zanin jî va her sî rojê va her du rojê çûyî jî demên êvarî wek dibêjê di milê çand û huner yanî hemû welatên yî ku îro li vir hazir bûne 18 welatên li ser asta Rojhilata Navîn û Efrîqiyayê di demê êvarî de ez bêjim di dema ez bêjim feqera çand û huner de huner de her yekî jî bi çanda xwe bi hunerê xwe bi rengê xwe derdikeve çanda xwe diyar dike. Belê birêz Sema mijarên girêdayî Sûrî bi taybetî piştî hatina vê desthilata nû gorê nade jinan bi taybetî em bêjin li ser asta Sûriyê bi giştî. Ev ya jî di kongreyê de nehatiye behs kirin? Jixwe ew her du gelek semîner hebûn, gelek workshop hebûn. Di wir de yanî wek sîstemên giştî netew dewlet bandora xwe li ser jinan Ev dewlet netew çawa bûne, ez bêjim alavkî ji bo bikaranîna tundiyê li ser jin, her wiha şerê cîhanê yê siyemî û çi jina tê xwestin di çarçoveya vî şerî de. Yanî em bêjin bi taybet taybet belkî xalik taybet ji bo Sûrî tune bû ji ber îro jinên yê ku li vir kom bûne li ser asta Rojhilata Navîn û Efrîqiya ne wek doza jin di çarçoveya Sîstemên netew-dewletî heyî, her wiha şerê cîhanê yê siyemîn, her wiha sîstemên kapîtalîzm, sîstemên îslamê siyasî ku çawa bandorê li ser jina dikin, wekî dî jî çi jina tê xwestin ku beranberî va sîstemên heyî çi ji wa tê xwestin di milê xurtkirina asta têkoşînê de, çêkirina îtîfaq û tehalûfatên di navbera jinan de. Ji ber vê em nabêjin yanî di çarçoveyek taybet ji bo Sûrî hatiye nirxandin. Ji ber îro sîstemên netew di kîja welatî de be, li Sûriya be, li Felestînê be, li Urdunê be, li her deverê be jî her tim di milê hişmendiya sîstema netew-dewlet de bandorê li ser jin dike û anha jî di çarçoveya şerê cîhanê yê siyemîn ku em çawa dibînin şer û pevçûnên heyî çawa ku bandora xwe dîrek li ser jinan dike, li ser zaroka dikin. Koçberî çêdibin, derheqê jin de binpêkirin çêdibin. Ji ber vê jî di vê çarçoveyê de wek sîstemê netew-dewlet û şerê cîhanê yê sêmîn îslama siyasî hat nirxandin û di wê çarçoveyê de wek pêşniyar û çareserî hatin pêşxistin. Belê, em dikarin ji we bibihîzin ew çareserî çi nin? Yanî bi xetin wisa pe'in. Di beranberî sîstemên heyî dê em heme belkî ezmûna me yê Şoreşa Rojava di wê coğrafiya herî biçûk de jî em dikarîbûn alternatîfa pêşxin beranberî sîstemên desthilatdar, beranberî zilm û zordariya li ser jin. Yanî em dibêjin beranberî sîstemên netew dewlet gerek em netewa demokratîk pêş bixin. Her wiha ezmûna şoreşa jin ku çawa dikare rêxistina xwe xurt bike. Yanî em bêjin jin çi qas dikarî bi rêxistina xwe qewîn bike ew qas dikare pêşengtiya projeyên demokratîk pêş bixe. Ji ber vê di vir de wek çareseriya yanî ew tekezkirin li ser ku jin çawa dikarin têkoşîna xwe bixin yek, hevgirtina xwe bixin yek, çawa dikarin pêşengtiya demokrasiyê bikin, aşîtiyê bikin, wekheviyê bikin, incax ew ê dikarî bi sîstemên heyî têk bibe ew cih ew ê dikarî bi mafên jina qezenc bikin ji ber vê jî yanî her tim hat bê îşarekirin û ezmûna şoreşa jin di Rojavayê Kurdistanê de dikare bibe şoreşek enternasyonal. Ji bo beranberî hemû sîstemên heyî, ev sîstemên yê ku jina qir dikin, tundiya li ser jina pêk tînin, beranberî îslama siyasî, beranberî şerê cîhanê yê sêyemîn, beranberî ez bêjim kapîtalîzmê, ev hemû incex çareserî di wê de ye ku jin xwe birêxistin bike, çareserî di wê de ye ku projeyên demokratîk jin pêşkêş bikin, çareserî di wê de ye ku hemû hêzên demokratîk rêxistinên jinan hevgirtina xwe xurt bikin, tifaqên xwe çê bikin, têkoşîna xwe bixin yek. Ji ber em bêjin di kîja welatî de be, doza jin her yek e, rast e belkî her jin kê li her deverî, lê di encamê de dema her jin derdikeve û diaxive, tu dinêrî pirsgirêka jin li kîja welatî be, li kîja parzemînê be, yek pirsgirêk e, çareseriya wê jî ew e ku jin dikarîbin xwe bi rêxistin bikin. Encex rêxistina jin dikare beranberî hemû siyasetên ku li ser jin tên meşandin dikarîbe bisekinîne. Belê bi rastî rêzdar Sema min êşte pirsîba bê sedemê herî sereke li Rojhilata Navîn ku rastî em bêjin zehmetiyên ku têne pêşiya jinê min êşte pirsîba bes di pêşniyarê te ku di kongreyê de hatiye behskirin û pêşniyara ku we kirinin ev ya zelal bû ji xwe. Lê tişta ku bala we kişand di vê kongreyê de çi bû ji ber ku ev ya kongreya neda ya yekemîn e. Tiştê bala we kişand weke Partiya Yekîtiya Demokratîk çi bû di vê kongreyê de? Yanî rastî berî niha jî gelek komxebatên jin hatine çêkirin. Heke em bêjin li ser asta Sûrî be, heke li ser asta Rojhilat Navîn be, heger li ser asta cîhanê be, rastî belkî em wek jinên Kurd me pêşengtiya gelek komxebatên wilo jî rastî em me kir. Yanî di meşa jinên cîhanê de, di xebatên Rojhilata Navîn de gelek komxebatên yê ku jin di wir de beşdar bûbû. Yanî me gelek komxebatên wilo me dîtin, em tevî bûn. Lê îro em dibînin pêla rêxistinên jinan xurttir in, helwestên wan xurttir in. Ezmûnên şoreşên jin yê ku bi ser ketin hêzê didin jin. Ji ber vê jî ev hemû dibe zemînekî xurt ku jin bêtir bi îradeyek xurttir, bi têkoşînek meztir li ber xwe bidin, mafên xwe qezenc bikin. Ji ber yanî ev hemû tewriyên ku tên gotin bi salên dirêjên têkoşînên jinan hene. Yanî jin di dîrokê heta roja me niha Her tim ev sîstemên heyî ji xwe re qebûl nekirine, têkoşîn kirine. Lê îro rastî ev têkoşîn bi awayekî berfireh di şoreşa Rojava de tê komkirin. Ji ber di wê şoreşê de ez bêjim jina dikarîbû tundirê şoreşê de dehan şoreşa bikin. Ji ber vê ev hemî moralê dide hemî jina. Ev hemî hêviyê dide hemî jina ku jin dikarin Yanî bi hevgirtina xwe têkoşîna xwe bilindtir bikin. Her wiha di milê ez bêjim danên êvarî de ku her jin jî derdikeve çanda xwe nîşan dide, kultura xwe nîşan dide ev jî wesîleke ku em dikarîbin çanda her welatî nas bikin. Her wiha ez bêjim di milê mudaxelatên ku tên kirin her jinên ku radibin Ez bêjim zehmetiyên ku jiyan dikin, behs dikin, ev hemû ji me re dibe yanî wek zemînekî, wek dibe firsetekî ku em dikarîbin rewşa jin li her welatê di Rojhilata Navîn de yê ku li vir hazir bin, em dikarîbin rewşa wa nas bikin. Her wiha ew tê nîqaşkirin em çi dikarin bi hev re bikin, em çi dikarîbin hevgirtinên xwe, tehalûfatên xwe beranberî tundiyê, beranberî sîstemên heyî em xurttir bikin. Belê. Birêz Sema deqeyek me ma. Banga te çi ye? Ez bawerim îro kongir tê bidawî kirin. Yanî ji xwe îro heta êvarî kongir wê bê bidawî kirin. Di milê rêziknamê de, di milê anha anha jî va kêliyan rapor tê xwendin, rapora kar û xebatê. Yanî em bi hêvî ne ku ev konferansê yê ku îro Li bajarê Silêmaniyê û rastî wek jin bi ezmûna xwe yî xurt jina Kurd di vir de hazir e bi tecrîbeya xwe yî xurt. Em bi hêvî ne ku ev konferans jî dikarî bi biryarên ez bêjim yê ku têkevin xizmeta jin de û bi awayekî pratîkî em dikarîbin pêk bînin. Her wiha bangawaziya me ji hemû rêxistinên jinan re ne tenê îro em bêjin wela 18 welat hazir bûne. Bangawaziya me ji hemû jinên di Rojhilata Navîn de got karîbin rastî vê hevgirtina heyî ji xwe re bibînin wek piştgirîkê, piştkê, wek wek hêzekê ku ew jî îro beşdar bibin ku em dikarîbin jin hemî bi hev re helwestên xwe, têkoşînên xwe bixin yek û bi hev re jî bilindkirina asta têkoşîn berin têkoşînê beranberî sîstemên heyî de. Belê gelekî spas berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Sema Begdaş got tevî bernameya me bû te ev nirxandin û agahî bi temaşevanê me re jî parve kirin. Gelekî spas. Mala te ava.